Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelî temaşevana îro Tulayê Camiya Gundê Bamezrût jî hatin ji Batmanê me bar kirin yanî me danîn. Xwe Teala xêra ser sebeba mezin bike. Êgo xêra wî ketiyê de Xwe Teala înşallah xêra wa qebûl bike. Ama êgo kerpîçek jî tolakek jî bi zimanek jî xêra xwe xist bê de înşallah li ba Xwe Teala xêra wî zeh mezin e. Belê gelî temaşevana ê hostayê me wê qalibê xwe çê dikin. Hosta qewet be ji we re. Belê. Qewet be ji we re. Êdî ev der qube ne hûn ê niha qubê çê dikin. Belê. Baş e. Û ev xortê hekiya em wî jî nas bikin. Navê te çi ye xorto? Muhammed Şerîf. Baş e. Tu ji ku dî? Tî Zenganî? Ha, tî ji bavê xwe re hatiye ser çêkirina camiyê newno? Ê de baş e. Xwedê Teala te salih ke inşallah. Xwedê Teala te bihêlî. Tî çend salî Muhammed Şerîf? Tî heşt salî. Ê baş e aferin. Te Quran jî xwendiya? Hê te Quran nexwendiya? Te li mêja xwe dikê? Aferin. İnşallah tê Quranê jî bixwînê tê xwe bielmînê de. Aferin Muhammed Şerîf. Xwedê Teala te bihêlî Xwedê te salih ke. Melê gelî temaşevana. Berdewam e înşaat. Xwedê Teala xêra ser sebeba mezin bike inşallah. Ev tiştê hal û balîkariyê çêdibin. Xwedê Teala dibêje we teawenu alel birrî we teqwa. Alîkariya hevdû bikin li ser teqwayiyê û li ser tiştê qenc. Di tiştê guneh de alîkariya hevdû nekin û di neyartiyê de alîkariya hevdû nekin. Mele gelî temaşevana. Muslimanê ku bixwazin xêra xwe bikin dikarin li Seyid Hesenê ba Mezrûtî bigerin telefona wî ava li vê dirê nivîsandiya 0532 271 20 û 26 ev telefona Seyid Hesen ê ba Mezrûtiya. Hûn bixwazin dikarin lê bigerin xêra xwe hûn bişênin jê. Gelê temaşevana Xwedê xêra we tev de qebûl bike. Xwedê ji we razî be. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xwedê ji we razî be.